li çiyayê Kurdistanê taybet dîsa ê dagirkeriya Tirk tune bike dîsa YJA Star e. Dîsa ku bikaribe ev berxwedanî li hemberî dagirkeriya Tirk tune bike. Çi bi çi rêbazî, bi çi çi şerê qirêj, bi çi awayî êrîşê li ser çiyayê Kurdistanê dike. Hîro ê ev parastî, taybet ê Kobanê parastî gerîlayê gerîla li serê çiyan bûn. Hîro em jî taybet wekî ciwan, wekî jine ciwan hîro ku em xwedî gerîla derkevin, ku em bikaribin gerîla biparêzin ku em bi bi rihê gerîla jî dagirkeriya Tirk tune bikin. Ji xwe armanca me va ye. Armanca konê me jî va ye û heyanî dawî de jî em li ser vê armancê ne. Armanca ku em bikaribin taybet dewleta Tirk tune bikin. Ji xwe êdî na vê demê dawî de li hemberî berxwedaniya gerîla dike dewleta Tirk tune dibe ye. Lê ku em jî taybet ji kesê li va derê wekî ku gerîla em parastî, em jî di Rojava de taybet ku bikaribin nirxê gerîla biparêzin. Ev xwesteka me taybet ji bo gelek Rojava ye. Di dawê de jî em dikarin bangawazê xwe taybet ji bo kesê ku hîro behsa mafê mirovahî dike ye. Kesê ku hîro dibêje em mafê cîhanî diparêzine, Rastî ku bikaribin xwedî we gotine derkevin ku hîro va çekên hane qedexekirî ku bikaribin biparêzin. Heger ku va kesana bêdeng dîmîne yanî diyar dike ev kesana bi dewleta Tirk re yek in, hevkarî bi dewleta Tirk re dikin. Ji xwe taybet bangawazê me ji bo ji bona kesên kesên behsa mafê mirovahî dike ye. Rastî xwedî navê xwe derkevin. Heger xwedî navê xwe dernekevin, diyar dike ku bi dewleta Tirk re yek in. Û di wê de jî bangawazê me taybet ji bo jinê ciwan heye û taybet ji bo jinê ji me jine hîro ku em dibêjin pêşengtiyê dike ye. Rastî ku em bikaribin xwedî li gerîlayên serê çiyan derkevin. Heval dixwaze tiştine bi hevala re parve bike. Him di dawî de jî heval nêrînê xwe hebin. Heval ku bixwazin tiştekî bibêjin wê demê heval karin bibêjin. Niha heval Saddam dawa dikin ji bo taybet pêvajoyê dawî bidin. Taybet ji bo him şerê gerîla him 17 hevalê ku şehîd ketî taybet em vê pêvajoyê. Tawanekê û dewleta Tirk hemî sîlehekî destê wa de tê ser gerîla kar tênin. Ê ji bo yê jî beriya niha heftiyek çê nebû. 17 hevalên me bi kîmyasalê hatin şehîdxistin. Ew görüntü jî zaten dinya elemê re hat rêxistinê açıklama kir. Ama kesekî kî li hemberê wa sîlheyê kîmyewî dengê xwe derênê û bêjê ev sîlheyê qedexe gereke ser zarokê vê civakê de newê karanî, heta niha kesekî dengê xwe nekir.